Rojekê hevalekî min ji min re dihe fok anî fok. Fok çi ye? Ya fok fok eyo hatî. Yê ku li ser cemedê wan ciyê sar dijîn lo. Ji min re anî têjik bûn hîna. Înca got wan xwedî bike mezin bike got hêkê wan ji bo kevirê gurçikê pir baş e zanî. Hêk. Erê. Hêkê foqa. Erê. Yanî foq hêka dikin. Çima qey nakin? Bi şeref hek her hêkekê dikin qasî serê te. E wele. Ka deqekê deqekê ez agir piçekî har bikim. Har bike bike. Kuro ez şêro me şêro. Ez dikarim ji dîka jî hêka derxim ya te hê nas nekiriye wele. Ê bi Xwedê ê min got ez ê te bişewtênim lê min meraq kir ka çi bûya ê. Ê dostê min ji min re fok anîne înca ez wan carna dibim diçêrînim lo. Dikim avê. Rojekê min wan berê çemê Dîcleyê dayî ez jî xwe re ser textekî rûniştime û ez kilamê dibêjim lo. Kilama ez şivanê foka me lo ez şivanê foka me. Min hêrî wa qêrîne, heware, dengek tê. Tu zanî min xwe li deng girt ez çûm min hêrî wa palene orta havînê di zeviyê de paleyê dikin lo. Bi doşqa û fizeye ketine hevdû. Erê wele. Ez diqîrim deng naçê wan. Kuro bisekinin law bisekinin kes nasekinê. Hema ez çûm wela aha ez orta wan de ez aha sekinîm. Zanî min got bila hevdu nekujin. Ew gule û fizeyê ku tên li min dikevin ez aha dikim. Aha dikim bi berê berê wan didim jêrê lo. Ev tu Matrixî talo fîşekan sekinî. Ê çima qey Matrix dikarê ez nikarim. Te fîşek aw sekinandin. Erê Xwedê heq şahid e. Piştre ez qêrî bavê bavê. Erê tu bavê tî. He. Îcar divê bisekine nasekine. Ez qêriya min got bisekine ez ê we bidim ber sîlah. Wan de sekinandin min got ka bêjin derdê we çi ye? Got xalê Şêro got cemeda me hindik maye. Cemed xêr e çi ye bo cemedê hûn şer dikin got erê. Ev ser bûzê şer dikin. Erê erê ser cemedê loz şer dikin. Ê hê min got armanca we çi ye yanî hûn ê bigên kê derê? Got wela em 40 pale ne. Ev cemed têra me pênc kesa dike. Got gere 35 kes werin kuştin. Ê te çima nehêla? Çima te nehêla? Hema tu divê xwazî hema hemî dinya bimre û bata ber destê min. Ê bere werin em ez û wî tenê nava bi salan kes jî nayê. Ya wele bi ser. Ev naşewtê jî. Wele bi ser. Ê. Min got min got xwelî li serê we be. Min got hûn ferî nakin, hûn şerm nakin law. Min got mêjiyê we jî wek cemeda ber tava havînê heye heliya ye. Min berê xwe da wan min got bisekine ez çim ji we re cemedê tînim. Îca ez hatim ez fikirîm ez ê cemedê ji ku bînim. Ez fikirîm fikirîm min got bi şeref hebe tune be li çiyayê Çîloyê heye. Zanî? Cîloyê lo min got hebe tune be li wê derê. Çiqa xweş e dera ew der hînika. Oo ez hatim min ji fokê xwe re got niyeta min ew ez ê hetanî Cizîrê werim di wê de ji Cûdî de herim herim xwe bigihînim ez Cîloyê. Ez hatim min fokê xwe re min got berê xwe bidim Cizîrê. Min dî gotin weh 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 yanê divê em naçin. Çima hûn naçin? Divê Cizîr pir germ e. Xebera we heye. Ya çi bikim çawa bikim hemam her yekê wan eskîmo kir devê wan. Eskîmo lo? Eskîmo. Min çawa eskîmo nekir devê wan got tu xalê şêro tu kuda bixwazî. Ez li wan siwar bûm lê ez vêm hêdî here zanî. Min kronometreya xwe jî vekiriye. Tu bawer kî kronometre divê tiq ez vêm Batman ew dê tiq ez vêm Heskî ew dê tiq Kerboran tiq Cizîr min dît derbas dibe. Hema min hesarê wî kaş kir û min berê wan da cûdî. Ê di reşayê de jî diçin. Ê pê çû eskî bo devê wan de haya wan jê tune ku ji avê derketine lo. Em çû nîvê cûdî min dî got xalê şêw çî jî me ka av. Got la xalî serê we bê. Eskî bo devê we de haya we jê tune. Ê wele min ji wê derê hetanî çîro înca û min wan da pişta xwe. Ez li wan siwar bûm înca ew li min siwar bûn. Em gihîştin nêzî wê derê min dî camêrek li wê derê min dî got kutkey. Min got bi şeref em rêz bûme, zanî kurdî. Em min got cîlo kîjan alî nîşan da em çûn wê derê de te bidiya cemedê, berfê. Îca kêf kêfa fokê min e ji xwe re leyzo xwe ser koşo dikin wîç wîça wana xwe hewala davê. Min got ne wexta kêfê ye. Em ji bo cemedê hatine pale li benda me ne. Hema min kêrek derxist avêt ber wan min got alî min bikin cemedê bibirin. Min kêra xwe derxist tam li cemedê xist min dî yekî got selam û eleykum. Me lê nihêrî got xalê Şêro ma ne eyb e ji te re law. Got tu fedî nakî law tu şerm nakî. Heyra min got çi bûye min çi kiriye. Got erê xalê Şêro. Got welatê me kirine çar perçe. Got ew jî têr nakin her roj bombeye davênêkê. Daristana me dişewitînin. Got piçek cemed me mayê tu jî wê perçeke perçeke perçeke. Wisa negot. Wisa negot min got xwezî hema vê cemeda hanê biqelşî ez tê de biçûma xwarê lo. Ez ew qas Wala te xweş. Te cemed nebir ne ji wir. Na min nebir wala. Wala te heq kir ez ê yekî derxim. Derxe derxe. Wala tu yê hê pira derxî. Ê. Ê ê min got tamam ev ev cemed bibe zêr jî ez nabim. Min ji bokê xwe re got welatê we li ku ye yekî wiha kir wî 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 wî. Yê din pirsim dê wî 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 wî. Yek vî alî nîşan dide, yek wî alî nîşan dide. Heman berê xwe da wan, min got anha bi destê hev bigirin, dîrek herin malê hûn ciyekî neleyzin ha. Wela min berê wan da malê û ez ortê re çûm. Ez çûm, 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 min nêrî ez hatim ciyekî, hemû der cemed e. Tu zanî ciyekî siyet, roj moj tune ye li wê derê. Min meraq kir, min got gelo ev der kê der? Min dî wa camêrek ji wê de hat silav da min got selamu eleykum. Erê wela Xwedê heq şahid e. Min got ana vê dere kê der e, ez kîzan wel el kîjan welatî me? Min dî got welat, welat, welat nizanê navê welatê xwe nizanê. Ê min got wela ez ê navê welatê we deynim. Siyê ya, min got bila navê welatê we Sîberya be. Xwedê heq şahid. Îca Sîberya? Sîberya îca pişt ra devê wan rûneniş kirin Sîbîrya lo. Min danî. Yaw hê hê min nû derxist. Ê bavekî bav. Ê bi Xwedê te heq ya. Ha bav. Îca navê Sîbîrya te danî. Erê erê. Ê. Ne ew qasî. Ê min got ji miletê we re dibê çi? Min dî got ez kî me ez kî me hûn kî ne? Min got ez kî me ez kî me. Min got temam bila navê we mileta we jî ez çîmo be. Ya wella bawer nake. Bawer nake. Ax zeber. Bi Xwedê ez meraq dikim. Ê pişt re. Ê ê. Wellahî got pişt re got xalê Şêro min got ez hatime cemedê. Got ya te navê welatê me daniye navê mileta me daniye. Got hema çiqa ceme ji te re lazim e bibe. Ez rabûm ketime ez bi kêra xwe cemedê dibirim û davêyim ser hev. Davêyim ser hev davêyim ser hev. Min pişt xwe nihêrî min ji cemedê çiyayek ava kiriye. Ê tê çawa bibî? Ez ê wê fikiriyam. Min got heyra me xwe cemed çêke ez ê çawa bibim. Ez fikirîm fikirîm min got bi şeref ez ê ji cemedê keştiyekî çêbikim. Zanî ez ê wê cemedê bidime serê û di oqyanosê de bivim. Wellew bawer nake ha. Te bi cemedê gemî keştî çêkir. Min keştiya xwe çêkir û min berî oqyanosê da. Bavê bavê. Ez hatim oqyanosê, ez hatim di Swêdê de, di piştre hatim Norveçê de, di wê de niyeta min ew ez ê werim Cebelî Tariqê, di wê re derbazî Mêrsînê bibim, ê ji xwe Mêrsîn hemî Kurd in. Ez ê bêm tirê xwe weynim, ez ê cemeda xwe lêkim û weynim Amedê. Ez hatim Cebelî Tariqê, min hesabek nekiriye. Ez hatim boğaza wê ew tengava wê heye. Erê. Ez dinêrim bûm nakim keştiya min tê re derbas nabe. Çima? Nebî firehiya wê derê 14 kîlometre ye, min keştiya xwe 15 kîlometre çêkir. Ê te çawa şaşê gewre? Ya de ez carna şaşiya dikim lo. Ê. Ê ê ez çê bikim çi ez karim firekim ez karim 5 deqe da 20 kîlometre ye firekim. Lê ez vî alî tehm bidim wê Spanya xerab bibe. Ez vî alî tehm bidim wê Fas xerab bibe. Ê welat xerakirin tiştekî çawa ye kes qasî min nizane. Xwedê heq şahid e. Erê wala. Yanî piştî vê peyvê Xwedê te heq kir ez ê êzinga te ve. Bi şeref te êzing te da nehişt. Wallah te heq kir. Kurwa şêro me şêro bi peyveke ez agir jê. Ma wîjdana min jî heye. Erê wala erê. Wala te rast got ha. Abî zebanî hanê re jî wijdan heye bi hin kesa re tune ye bi şeref. Ê vêca te çi kir tu di wê tengavê de boxazê de tu li wir mayî? Na ez li wê derê dimînim. Min got bi şeref şûna ku ez welata xerab bikim min got ez ê riya xwe dirêj bikim. Niyeta min ew e ez ê di binê Efrîqayê de zanî werim werim hetanî ew kê Basrayê. Ez ê werim Basrayê di wê de bikevim Dîcle û bi xwe bigihînim Diyarbekir lo. Ez hatim, hatim binê Efrîqa Tanzanyê keştiya min tekerê wê got req û neteqiya. Welle. Kura bi şeref la pêvek derew cemê min dernakevê la. Yo hê hê nû min derxistin ya hê nû. Bavê kê bavê. Ê tu xalê Şêroyî. Ê. Te ew keştî awlo bi destekî rakiribûna te tekelê wê lêxistibûna çênedibû. Ê law qey ez nefikirîm he. Ji ber me ewqa cemez biriya bû pişt ketibû ber min pişt. Ba ketiye pişta te. Erê. Pişt re ez ber çarşiyê çûm got ez lastîkî çiyekî bibînim bila bê çêke lo. Erê. Ez çûm hê ez negihîştime dikanê min hêrî milet tev dora min ketî xalê şêro xalê şêro heware kuro çi bûye divê keştiya xwe ji vir bikişîne divê cemed dihelê û divê em ê di bin avê de bimînin. Ez çi bikim vir de wir de ez eyn kezeva min tîne bi qelşê. Ê welatxerekirin tiştekî çawa ye ez kes qasî min nizanê. Min got bi şeref şûna ku ez vî welatî di bin avê de bihêlim hema min gazî wan kirim got ez ji xwe re cemedê bikim. De tu bawer bike hemû Afrîqayê bela kirin dîsa jî cemeda te xilas nebû. Lê ez ji hêrsa tînim ez dixwazim biqîrim ez naxwazim li wê derê biqîrim. Ez li wir biqîrim tu zanî wê çi bibe. Erê ez zanim. Ewa. Welat xerakirin tiştekî çawa ye tu zanî. Wey saeta te xweş be. Min got çiyak bilind tune ye çiyak nîşanî min da. Ez çûm ser wî çiyayê hetanî Xwedê quwet da min û ez qêriyam. Ê wala min kilamek jî got, min got heyla Şêro, heyla Şêro, Şêro çûye cemedê, cemeda wî heliya ye li Efrîqayê, min kilameke wisa xweşî li ser got zanî. Û ez çiya da daket. Ez daketim hatim jêrê, miletê wî ji me bo wî çiyayê gotin kilama Şêro, kilama Şêro. Înca pişt re li devê wan rûneniştiye bûye Kilamanjaro. Çiyayê Kilamanjaroyê navê me girtiye. Xwedê di ber xwe nake. Yanî ji dûrî hazira digotin xalê Şêro piçekî diçirînê. Bi bawer nedikir. Yanî navê Kilamanjaro te danî. Bi şeref te pir eyb kir. Erê wela te danî. Heke peyvek derew ji devê min derkeve a min vî agirê hanê de bişo. Ez ê ji xwe bişewitînim lê ez meraq dikim çi bû. Çi bû? Pişt re telefona min lê neda. Min hêrî foqê min e. Divê ez zimanê wan fêm bikim zanî. Dibê xalê Şêro dev di cemedê berde divê were were divê. Me xeber dayî dotmam û pismamê xwe divê her yekê qalibek cemed dane pişta xwe. Kurdistan divê ji fokê û cemedê sipî bûye. Erê wele. Demek ez dereng mam me însiyatîf kar anîne. Hin caran divê mirov însiyatîf kar bînê zanî baş e. Ê îca kêf kêfa min e. Wele ez pênc ez pênc ya jî şeş deqê şû de ez ser pira deh derî bûm. Xwedê heq şahid e. Ez hatim wê derê ew wele rast e. De Kurdistan ji fokê û cemedê sipî bûye. Erê me fêm kir çi îşê te li vir heye ka tu wê bêje. Ah ez ê werim wê derê. Min hêrî ez dikim nakim ez germ nabim. Zanî hundirê min cemed girtiye tav li min dixe ez germ nabim. Ez çi bikim çawa bikim fikrek hat min. Min got bi şeref ez ê xwe bikujim herim cehenemê xwe germ bikim û ez ê paşê vegerim. Lê ez fikirî min got heke ez xwe bikujim ez dîrek diçim cinetê. Diya min ji min re digot digot lawo derewa neke pir guneh e. Min got ez ê derewek biçûk bikim zanî û piştre ez ê werim cehenemê û vegerim. Ha wele min derew. Çi derew kir? Ya ew foka ew cemeda ku fokê min anîbû ya. Min got min aniye. Ha wele. Xwedê heq şehade. A ya cara yekemîn e min derewek kiriye.